Navê min Mihemed Henan Mihemed e. Ez ji Efrînê me. Navê min Tevgerî Çekdar Rojava ye. Yanî zaroktiyê me destpêkê ez diçim dibistanê. Heya sefî çar min xwend. Ê dev dibistanê berda ji ber ku ew qas meraqê min li ser nîne bî û wed'ê malbetê jî çîçkê tewon bî. Ez rabîm ez rabîm çûm min kar kir. Karê matbaayê min kir. Matbaayê cilo. Demê min karê matbaayê kir ji de heşt neh salî bû. Min karê matbaayê kir heyo heyo ez bîm ponzdeh salî. Zatinê demê ez bîm ponzdeh salî gelek ev çûreşî dest pê kir. Yani gel yani gelek bi min re got wer miş em hen derên dervo em hen korê me li dervo boş e. Min min got min got ez dernayim dervo. Hîn wê demê şoreş negihîştibî Helebê jî. Min got ez dernayim dervo. Min korê xwe berdewam kir. Min korê xwe bi hevala re berdewam kir. Ji ber ku naskirinê me bi hevala re zû yanî em zû di hevala nas dikin. Me korê xwe me korê xwe bi hevala re berdewam kir. Yan karê karê nav karê nav civakê. Karê ciwana me dikir. Karê ciwana me dikir. Me civîn ji ciwana re çêdikirin. Me ciwan kom dikirin derdorî xwe. Me ciwan kom dikirin. Yanî fikr û fikr û felsefeya Rêber Apo me me pê didan naskirin. Her wiha me hev me hev kora dikir. Hey zatinê dûra 2011 2011 Şehîd Gulê Abselmo Şehîd Gulê Selmo hat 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 şehîd xistin ser destê ser destê Şebîho Şebîhê dewletê. Hîn wê demê em tevlê nebînin. Em hemî milet robîn. Ne tenê ez, yanî miletê Şêx miletê Şêx Masûd hemî milet robî. Demê em te demê em robîne me hew molbet me hew molbet me me Şêx Masûd do nêşt. Hew molbet me Şêx Masûd derxist. Ev bi destê dewletê jî hat derxistin ew molbet. Ji ber ku ji ber ku bi destê me bû me nêde der me nêde ji derê no. Du wê ro du wê ro Şehîd Xemgîn hat gel me. Şehîd Xemgîn hat gel me ku hereketekî wisa wisa me ya ava kiriye. Navê xwe ya xekê ye. Min jî Min jî got taliban tu tê de ez ê tevlê bim. Ez tevlê bîm. Ez tevlê bîm. Em diçûn ser haciza disekinî sileh me re nînibî. Silahê tewrî mezin bombek şênbî gel me. Em wisa derdiketin ser hacizo. Dewletê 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 Sûriyê xwest êrîşî me bike Şêx Mesûd do. Hûn hûn dervayî qanûnê derketine. Hûn. Hûn dijî qanûnê ne. Ê hêj xwest êrîşî me bike ê ew êrîş me têk bir. Û sîleh li gel me nînibû. Sîlehê tewrî mezin bombe kişêne li gel me. Ew êrîş me têk bir. Dewleta Sûriyê Şêx Mesûd kir çemberê. Şêx Mesûd kir çemberê. Êdî ord li gel me nîno, tiştek li gel me nema. Evalo ku evalo ku hûnê herin, ku hûnê herin ord hûnin ji Efrînê. Evalo evalo sozde ez eyor kiribî, ez û pênc şeş hevalo bûy, em neçûn. Ez neçûm, evalo evalo goto me re bila evolkî dîte re re. Evol derveyî Şêx Mesûd dertên, evolo şehîd dixînin. Li evolo didin evolo şehîd dixînin. Ama ma verê Şêx Mesûd evolo ve 500 metre û bi 600 metre û bi şehîd dixînin evolo. Em Em rot bin êrîş dikin em dan evolo em dan şehîdet xwe tînin. Me şehîdet xwe onî Arwa 2012 2012 evol Cêş Erhal Cêş Erhal Cêş Erhal xwest êrîşî me bike. Heyo heyo wê demê de di Şêxmasû do çor pênc qiliç çêbîne bes. Her wiha me ê me nehişt têkevin Şêxmasûd êrîşê wan jî me têk bir. Yani her tim em di poristina rewa de ne. Em êrîş nakin. Piştî wê Hevala ku em kê HPK'ê ava bikin. Ku xwestî îdî HPK'ê de bimînê parastina hundirî xwestî î tevlî HPK'ê bibe. Min got na ez ê biçim tevlî HPK'ê bibim. Xwestek xwestek ku min timî eskerî ye. Min got na ez ê biçim tevlî HPK'ê bibim. Ez çûm tevlî HPK'ê bûm. 2013 Cêş Erher Cêş Erher xwest dîsa êrîş bike. Ê hatin ketin Şêx Mesûd û derneketin. Aval avala avala got em ê êrîş bikin. Got em ê vat Şêx Mesûd derxînin. Ê me êrîş kir, me êrîş kir, êrîşê me berdewam bî. Me Şêx Mesûd derxistin. Me Şêx Mesûd derxistin. 2000 heya 2014 ew tevlîheviyat Şêx Mesûd daye bî. 2014 gotin şerê gotin şerê Kobanê gotin Kobanê ket. Demê gotin Kobanê ket mêjû me tehmil nekir. Em robîn em robîn çûn Kobanê. Şerê bajara Şerê bajar demê de di Rojava de cî dest pê bîye di Helebê de dest pê bî. Em çûn Kobanê, demê em çûne Kobanê tenê du cade dest hevala de mabî. Di şare tenê dest hevala de mabî li heval giştî bîn ser sînor. Tenê di şare tenê dest hevala de mabî. Em hevala hevala ku ya em ê Kobanê rizgar bikin Ya ya em ê giştî şehîd bikevin. Gelek gelek heval gelek hevalê me dest gelek hevalê me dest dijmin dane. Dest DAIŞ de bîn. Me êrîş kir, me got me got mirin mondinê me ya em ê Kobanê rizgar bikin ya em ê em ê giştî vir de şehîd bikevin em kes em kes venagirin molê xwe. Me got gi şarê bajar re nebe wisa şer nabe. Me got ti kes li ber ti kes li vir me namîne û ne em bajarek wan rizgar bikin. Em quwetê Heleb em quwetê Heleb ji morê kênde kotibîn. Em her hev em her hevalek belobîn ser grûpekê. Em her hevalek belobîn ser grûpekê em çûn me me şarê me taxtîtên şarê bajar re da meşandin. Berxwedanekî herî mezin di Kobanê de bî. Bi rastî jî şerek şerek hov şerek bi wehşiyetekî şerek bi wehşiyetekî ser ser me de hatibî yanî wehşiyetekî natebîî bî. Dervayî exlaq dervayî exlaqê şer bî. Dervayî exlaqê şer şer didan meşandin. Ew şer serî hevala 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 esîr diketin destê wan serî hevala serî hevala jê diketin li hevalê jin diman. Ji bo çi ji bo miralê hevalê jin bikeve silahê çek silahê çek were. Bes rexmî wê gi tiştî jî îrod îroda îrodê me îrodê hevalê jin. Yani bi rexmî wê gi tiştî hevala ber xwe da. Û bi rastî bi miralek pir mezin û bi û bi bi kêfxweşîk pir mezin ew şer û me do meşandin. Ew şero me do meşandin em ke em em di hemlê do bîn. Em nediskînîn. Em her tim di hemlê do bîn. Di operasyonê do bîn. Heyo heyo piştî wê sê mo ez birîndar ketim me ê min me min mermîya ew xwe min bî qenês xwar. Ez tenê birîndar birîndar bîndar da. Di gundê Meştenûr de em em diçin Kobanê. Em diçin Kobanê ya li bajêr em diçin em diçin indirî bajêr. Ê em dor de birîndar ketin. Demê em dor de birîndar ketine de û bilexre em di çemberê de bîn. Em di çemberê de bîn. Şehîda Arîn Mîrkan. Got bila îrada we mekin bê, îrada we xurt bê. Min bi rastî ji wê hevalê rê ji me re vekir. Bi îrad bi îradeyekî pir mezin, bi berxwedanîkî pir mezin xwe di hundirî dilê dijmin de teqand. Xwe di hundirî dilê dijmin de xwe teqand. Dem demê xwe di hundirî dilê dijmin de teqandiye. Dem demê em ketine hemlê Meştenûrê, demê em ketin hemlê gundê Meştenûr, em êl kişîn tepe, em di tep em di tep em di tepe de bi êrîşikê êrîşî me kirin, êrîşikî êrîşikî ne tebîî bî êrîşî me kirin. Em ketin çemberê. Heval heval Arîn Mîrkan got bila îrade we xurt be hîn wê demê ez birîndar nebîbî. Got bila îrade we xurt be got got tiştek nîne got niha em ê çemberê bişkînin. Yan bi rastî jî min tawa xwe nekir wê wê çolekê wê çolekê bike. Yani her tişt me bi çav dî û em şahîd in li ser wê tiştî jî. Demê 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 ew çol demê derê demê dertê dervo bi bi qilêşê lê didê mermî mermî xwe nomîne diboncê derdixe bi diboncê lê didê bi diboncê lê didê ev dijmin bi ser do tê. Dijmin bi ser do tê xwe dindirî dilê bi bombê das bi bombê xwe xwe bi bombê xwe xwe dindirî dilê dijmin do diteqînê. Yanê bi rastî jî bi rastî jî ez ez sadimîm. Yanê ez sadimîm ez cuda rûniştim ev wilo êrîş kir. Ez cuda rûniştim. Ez sadimîm. Ona el ona el şehîd ona el şehîd dinarim û el xwe dinarim ez dibim şerm ez dibim şermek pir mezin e ji me re ev hevalê jin xwe di hundirî gendiya de taxand û û û rê ji me re vekir. Ji bo em ji tepe derê. Em bi rastî em bi rastî jî demê ez behsê dikim ê em kelê yanî yani yani tiştekî ne wesif kirin. Tiştekî ne wesif kirin. Di wir de di wir de ez sûzê xwe didim. Ez sûzê xwe didim ez ê ez dibim ez ê li ser rêyê te berdewam bikim. Heyo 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 dilûpê xwînê di min de heye. Em dikevin êrîşê qanos li min dide. Sîqos. Sîqos lingê min dide. Sîqos lingê min ew ez ser êşê xwe neçûme. Ez ser êşê xwe neçûme. Evol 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 min ro dikin xestê li Bokûr. Min ro dikin xestê ji min ro ji min ro got Ji min re gotin tê tê biçe xastê û ji xastê jî tu kêmekî rehet bî tê biçe Rojava. Min got ez naçim Rojava ez ê dîsa vegerim Kobanê. Got na tê biçe Rojava. Evvelo bi zorê ez şandim Rojava. Ji ji Bakur ez şandim Rojava. Te dît ez xastê de birîndar bîm, ez li Kobanê birîndar bîm. Ji Kobanê ez çûm Bakur xastê. Kêmekî wed'ê min boş bî, min got ez ê biçim Kobanê, got na, got tê biçe Rojava. Me rast min mualeca xwe didît. Min digot keşko min digot keşko ez şehîd biketo min li derê ez nehatim bi Bakur. Evvela dît wanoye min mualaca xwe li Bakur berdewam nekir. Ez ez derbazî Efrînê bîm. Ez derbazî Efrînê bîm mualaca xwe di Efrînê de berdewam kir. Piştî min yanî yanî evval jî min re bîn olîkor. Evval min re bîn olîkor. Heya heya boş bî. Heya boş bî. Nîzî mehekê min mualaca didît. Heya boş bî. Piştî piştî min mualaca xwe xelas kir evvala ku tê biçe ku tê dîsa biçe Helebê. Ez derbazî Helebê bîm dîsa. Ez derbazî Helebê bîm, ez derbazî Cebe bîm. Eval, evala kêmekî min rol da me derbî. Hîn yanê el Helebê bîm min dî telefona min dî telefona min lê ket. Hevalit Kobanê lê hevalit Kobanê bîn. Ku Şehîd Xemgîn şehîd ketiye. Demê gotî Şehîd Xemgîn şehîd ketiye, got ez dîsa biçim Kobanê. Me dê xwe de israr dikir, hevalê jî dê xwe de israr dikir, e neçû. Dû re e neçû. E neçû. Me korê xwe di Heleb de berdewam dikir, tişt li Heleb nîne bî. Wê demê şer mer sekinî bî. Me korê xwe di Heleb de berdewam dikir. Heyo 2015. 2015 Şehîd ez û Şehîd Can da. Rojekê nûbetê me ser hocê te ku hevilê çekdar ku ez ê te re gotinekê bikim ew hevil şervanî nû bî. Em mamoste bî jî em şervanî nû bî. Ku hevilê çekdar ez te re tiştekî bibêjim min got kerem ke hevil ku ez hîs dikim ez çê nabînim. Min got min got hevil min got hevil yanî hîs hîsê te şaş e. Min got tiştek nabe. Got hevil ew ez wisa hîs dikim. Got tiştek nabe. Me nûbe em nûbetê xwe li ser hocê xelos dikin em edem gel wana nextê. Be em bi hev re diçin gel wana nextê. Min got min got hevilê can ta. Dinê sibe ye. Min got hevilê can ta tu qehwokê nodê me. Eyn wisa. Got belê ya qehwe got belê em qehwekê çêkin. Qehwe çêkir ez hevalê amara me Şehîd Can daye û hevalê Egît e Şehîd Şehîd Serhet e. Em wisa em wisa li pîşê li pîşê nextê wana rûniştibîn. Em pîşê nextê wana rûniştibîn. Silahê xwe ferritandibî po poxweş dikir silahê xwe poxweş dikir. Min got min got heval min got heval birevin bermîl hat. Demê em ket demê em ketim medxelî bînayê ez û hevalê Amara va ew hevalê dîtir di derve man. Ez jî wisa xwe re ez jî wisa telaqiyê re xwe re li hevala sêr dikim. Şe Şehîd Can da rabiyê silahê xwe silahê xwe kûn dike. Dev silahê xwe bernade. Silahê xwe kûn dike guazê guazkê gua silahê xwe înim ez ê werim. Bermî bermî tê li erdê dikeve difecirê. Ew avol parçokê ser dilî xwe da dixwe. Yekê di lingê xwe da dixwe. Lingê gênde di vira jê dibe û parçokê ser dilê xwe da dixwe. Demê wisa dibe dem demê wisa dibe Ez sozê xwe nû dikim. Ez dibêjim heya ez xweş im ez ê tolê we hilînim. Û heya dilopê xwînî di min de heye ez ê rêya we berdewam bikim. Rêya Şehîd Canda, Şehîd Arîn, Şehîd Xemgîn. Ev ev heval Şehîd Canda daxê dihat. Ana ji dûrê ve te lê mêze dikir. Te te digot yekê were xemgînîkî bi te dê. Yekê mizgînî yekê mizgînîkî mizgînîkî tînê ji te re. Ew qasa moralî evalkî evalkî bi temen emrê xwe çûçik. Ew qasa moralî ew qasa bi heyecan yan bi rastî yan bi rastî jî te hevalek hevalek te moral jê dikir. Dot, dot perwerde didot me, perwerde zimanî kurdî. Dot dido me, ew ew wisa dikir. Digot, temo ez yan min nizanî hifz kiro. Digot, digot ê vê hevûna her du roja ez ê her du roja ez ê ez ê du saet û dersê pê dimê, ê te rojaneyekê bidit te. Heyato fêr dibê. Bi rastî jî ev fêr bîm. Ser destê wê hevalê ev fêr bîm. Ev fêr bîm ên bi rastî ên bi rastî jî hevalek pir wana ev behs niho ev behsê dikimê niha ev behsê wê hevalê dikim bi rast bi rastî jî yanî him ez hestiyar dibim Him tiştekî ne wesif kirin. Heyo 2016 me rêya xwe berdewam kir. Heyo 2016 ew avili din birîn bîn şehîd neketin. Wayê û çox lê xizî ew avili din birîn bî şehîd neketin. Ew heyo 2016 2016 ser şerî me Helebê dest pê kir. Şerî me Helebê dest pê kir. Êrîşî me kirin 27 ketîbe êrîşî me kir. Êrîşî me kirin evolo Evolo gel evolo gele de ber ji wan girtin. Bêksêl me dide. Bêksêl me de bêksêl me dide. E birîndar me e du mermî bêksê dixwe. Yek piştê me, yek sîngê me. E du mermî bêksê dixwe. Piştî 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 wê evol me radikin em evol me radikin de me dibin xestexanê me dibin xestexanê lingê me nolivin. Yani Eşe wek wek eşelel bûn. Lingê min olivin. Eval û mualeceyê min berdewam kir heya sol nîvikê. Şeş mehe perwerde dibînim bi rastî jî perwer perwerde piştî birîndariyê xwe me pir mirov jê girt. Piştî ev perwerdeyê xelas dikim evala min re got tê der got tê derbazî Efrînê bibê. Ez karê xwe berdewam dikim, karê xwe eskerî pişt wê şarê Efrînê dest pê dike. Ez li sûkê dibim ji hevala re û çox li min dide. Serê min û çovê min. Min bi derbok pir mekin xwar. Bes bes ez bi xwe hesîm ez jî li şomê me. Demê min gozîbînê xwediyê min digot ez gozî me. Piştî me heval piştî me heval xêncî xwedî min digot tiştî min nîne. Ez ne gozî me. Ez derbasî perwerdeyê bîm, bi rastî jî ev 45 roj em perwerdeyê dibînin. Em bi rastî jî vê hevalê di me gozî viderê bi heyecanek pir mezin em tevlî derso dibin. Hêviyê me ev ev bi pêşengiyê vê miletî xwe bim, ev pêşengtiyê vê şoreşê bim, ev borî vê şoreşê rokim. Hêviyê hêviyê me hêviyê me ez ez Efrînê rizgar bikim, ez û miletê xwe biftilin Efrînê.